minê ez ê rabim berê xwe bidim serê vî çiyayî. Xwedê em ê biçinî gupika vî giyayî. Hey mala min ê Xwedê ez ê berê xwe bidim deşta Fereşînê. Walla ez ê bibim denim Sebrînê delalê dilê xwe yê nekewayî mala min ê. Oh lê delalê dilê min o çiya bilind e te nabîne. De tu ê meytûbkê ciya xwe re rêke ez bixwîne. Walla kî tu nexweşî û ez nemîne. Hey mala min ê wekî tu tawî wala ez semîne. Ala wekî tu birîndarî û ez dixtor im ez hekîm im. Oh lê delalê dilê min a tu ê çay û xirxir bê. Kanî ava cemidî ji kula dilê ciya te re li devê rê bê. Wala destê Xwedê û pêxember ser serê te û heval û hogirê te bê. Oh lê mala min ê bihar e li binê berî kojerî. Weyla mala min ê Xwedê hişî bî kulîlka dehlan û dêrî. Oh lê xwezîka bî nexweşê wî tawiyê li serê çiyayê Kurdistanê. Weyla mala min ê dayik û xweha wî li piştêrî. Walla çan bala bê bala çira ne sihet û ne quwet bi can û cesedê min re. Oh lê heyf û sêsa min xwe bin be Cirgê delalê dilê min û heval û hogirê wî li serê çiyayê Kurdistanê qirîj bigirin. Oh lê Xwedê xira bike mala xayîn û bêbexta weyla rebenê dayê nefyê min re. Oh lê delalê dilê min a tu yê çay û xirxir bê. Kanîkê ava çemrî ji kula dilê ciya te re li devê rê bê. Oh lê mala min ê destê Xwedê û pêxember ser serê te û heval û hogirê te bi dayê. Oh lê eyşa min ê keziyê eyşa min dirêj e. Xwedê fitla girt qirêj e. Hey mala min ê Xwedê şîştina dayika min e şimêj e. Lê keziyê eyşa xwe venake. Xwedê hêr û sabî nake. Ey mala min ê Xwedê îsal çend sal e şîştina dayika xwe ji bîr nake. Hinek gotine hinek jî ji xala me ez kiçik cema mezin bîm. Rastî ez kiçik gelê yanî çawa bîjim min dêva min nebîjî ez rê nekirim mektebê jî ez zehf rastî çalişqan bîm. Çawa çalişqan bîm zarokê wa çûn mektebê yanî min dehtin min seyra wa dikir min şiwa pêtir dizanî yaziyê. Zarokê mesela Quran dixwendin min feth kir wa min şiwa pêtir yanî ez elimîm. Ez çawa bijim ji xwela min stran digotin ew stran welê me hemî ji xwe re yek û yek digirtin. Hem jî stranên kurdî min digirtin ev çiyayê gabar û hey ax li min wex ev çi dinya ye Kurdistan bin destê dijmin e. Mesela ev tiştên he hemî min dizanî niho nîvê van strana herî rastî nayên bîra me. Yanî ji kul û qehrê dinyayê çawa bijim hişê me yanî mejiyê me tevlihev bûye êdî nayê bîra me. Ev stran mesela hinê jî carna mesela ez û hevala xwe te rênî em dijî em ji xwe re mesela hin stran ser zarokê xwe vekî. Em ê mesela tev da rênî ji xwe re carna em te rênî em hina dibîjî yanî nuha kelme li qarşî vê qemerê de nayê bîra me hinê dijî zanime. Ez zanim yanî ev qemere ji vê de re ez ê hemiya bizanibim. Ez li qarşî yanî îlk defa enî biketim qarşî qemerê de min stran gotin. Rastî ez çend cara ştexilî me ser zarokê xwe, kurkê xwe yê hefsê. Ema tu ca min stran negotine, ez zehf heyecanlî me. Ez zehf dengê min jî zanî dengê min yanî xweş e ema ji ber guhetirê hêdî ez nikarim bîjime. Hem bêhna min teng dibe hem ez zulemî jî dibime. Xwedê Eyşê jî keçika min e. Ew jî ber çend sala winda bî te dît rastî. Yanî çiqa min bîje rastî kezeb e. Yanî her her fotrafê dere he her zaman mesela çi li ber ser dikinim. Yanî ez jim eyşa min tu li kîrê bî Xwedê te şaş neke. Xwedê Teala vanî keysê şeytîn ji te neyne. Xwedê te qarşî zaliman jî neyne. Eyşê kiçik jî bî çend cara yanî Qereqolê bandkir me em dixwastê qereqolê ez Eyşa xwe vey re diçûyî. Min re tet digot anê sebeb çi polîs solî me dibin tînine. Min jî digot wela ez nizanim kurê min ez sebeb çi ye. Yanî kurkê min hingê yanî ew jî ji ber wan yanî çû kurê min ji ber wan çû. Rastî jî ez açiq açiq dibîjim kurê min hindewû bî ber kêleka min rakirin Termûzê dondirmê ji desta deranîn. Ez jî Partiya HDP'ê de dixebitîm, min ça çê dikir, min temcîlî dikir. Heta min kiriya xwe dida. Heta min zarokê xwe xweyî dikirin. Min e mêr bî, min e mesela malbat bî, min e ti kes bî. Min çi îşê hina dikir heta tiştê dida min pê zarokê xwe xweyî dikirin. Termûzê dondirmê ji desta deranîn xirikandin kurê min 12 salî. Birin şêvkê hiştin nezaretê li kuştin kîrê de. Anî beyîn qelemesî geçirmîş kir. Kurê min çavê xirabî li tê de. Carê dî dîsa kurê min li ser cehdê yanî şeş heft sala ema min belediyê de jî min temîzlika cehda dikir min zarokê xwe xweyî dikir. Yanî min nanê xwe ji kî dê derîne wê dê baş e. Yanî ez nabijim an min temîzlik kiriye an min çê paqij kiriye. Yanî çi keta ber min min ê bikiro. Çimku min nanê xwe peyda dikir. Xwedê li ber kêleka min Xwedê kurê min digirtin birin. Xwedê carêk dî hat Xwedê dîsa kurê min hat min riyê li xwînê de mayî. Anî li kîrê didîtin xwe yanî bazînê kurê li ber we çavtirsandî bibî ew bibî tehm malê jî nedwîrî. Pahîzê derengî diçû serê bîn qertûnê bin xwe re datanî were kurê min te çi kiriye qey te çi kiriye. Ne tu bi xwe yî zarokî ser xwe anê digirî. Roja kurê min winda jî bî kurê min ser sîrkê giriye. Anî kurê min ji ber zilma wan re vî çû. Kurê min ser sîrkê giriye sîrik nebiyardim kurê xwe. Kurê min destê îl vêdê re şikênandin. Kurê min kirin nazaratê de çavê wî hewala geçirmîç kir. Kurê min ji ber we netwîrî bê mal da. Roja çûyîm îş jî kurê min hatiye ser cadê min re xebitiye. Orî min orî min dikir erebûk danî min paqij dikir nedikarî temîz bike min temîz dikir. Wellahî kurê min hatiye malê em hatî malê min gotiye Cemalê min zîko were em ê dîsa nîvro biçe îşê xwe gotiye bilanî. Cemalê min hatiye ser sîrikê giriye sîrik nebî bixwe. Anî dorima min welê qasê nebî. Cemal derketiye gotiye ez diçim bêhinkê talê ji xwe re Bilehîzim, min gotiye bila kurê me. Anî netwîrî zîde xwe bide dûra malê. Netwîrî mesela min re bê ser cehdê. Wekî tu ku mişk çawa ke tu pî mişkê bikeve û mişk nekar bi serê xwe bixwîne, kurê min ditirsa. Kurê min li kî de rext tanişta min digirtin destê digirtin dixirikandin ji destê min dertanîn dibirin. Anî zarokê 12 13 salî. Kurê min ji tirsa we re çû. Xwedê keça min jî çend cara nêrî min dibin û tînin. Xwedê keça min ji qehra dîsa ew jî winda bî çû. Xwedê dî nêrîn bira keçik birîn kirin hefsê de çi sîncê kurê min neyî. Kurê min lingê wî şikestibî. Platîn lingê wî dabî ser piştê min tişt heta ez îş tehtim min nêrî canayê xwe pîs kirî nedikarî rabe. Nedikarî ser pişta xwe bibêje digiriya digot ana nika rabim kes nîne avê bide me. Kes nîne keçik bî. Kurê min yanî hî dikişeyî venekirî kurê min girtin birin. Anî nêrî keçik jî keçiktir jî bî. Got ana çawa birê min li vî yaşê de girtin birin hefsê. Çawa birê min birin ev xwe ciza danê. Kurê min birin sê sala hiştin bêrê ji wî pî de ev heft sala bêrê hefsa bandirme Balıkesirê ling siqat bîya yek. Cavtarî bîne ling tedavî nekirin. Ez nika biçim kurê xwe bibînim. Anî madî duruma min nîn ne rastî kurkiyê min hindewiş hemiya ke çitirê li ber destê Frençiye 800 milyona didiyê 800 milyonê ez ê rekê hefsê ez ê rekê kîrê rekê kîrê. Anî kurê min ji qastî nêrî duruma min nîne nêrî ez mexdûr im kurê min ji min dîrê xistin. Bila hêviya Xwedê ve be min hêviya Xwedê ve ji diye Xwedê vê zilmê qebîl nake. Xwedê Teala vanî barişkê cem xwe re ke. Xwedê xilasiya her kesê bike. Xwedê Teala vanî ya nayîfê min jî bike. Eh bê sibê jî ya pê re ştexilî me. Dayê tu Xwedêkî tu xaleta min hin stran bîjine. Dengê te keçiktayî tê bîra min. Dengê te gelek xweş bî. Min got kurê min wela hêdî dengê min ne xweş e. Ez ji ber qirika xwe nexweş im, divê tu laş min re rêkî. Min got bila kurê me ez ji kurê xwe re rêkî me. Min got ax lê vê bandirmê çi qeder e. Ax lê mala min ê xopana Bursayê ketiye ber e. Wala min divê em ey tu bikê ji delalê dilê xwe re rêke. Ax lê Xwedê min e qelem e lê ne defter e. Ax lê gundana çi gunda Xwedê pêlava delalê dilê min tengena çi linga. Hey mala min ê bi Xwedê wezê berê xwe bidim sîka Cizîra Botaya wela ez ê yekê rêkê qeysa lingay. Gay daye got te hinekî ez qehirandim. Got te hinekî ez qehirandim bi Xwedê. Min got no nayê fehmî wela divê em eh kenî min got wela divê yanî gelek keyfa te vê tu bijî maşallah yanî hî ciyam helî ser xwe hî ciyam dengê ciyam oz e. Min got gelek kenî. Kenî got û yanî ewî jî wey heye got yanî ev stran te hinek yê tê berê ema ez zanim çiyayê gabar û tê bîra min lê bi xwedê ez yanî yên dî ti din naye bîra min te ji ber xwe çêkirine an min got me hine min û xaleta te hiznê hine ji ber xwe çêkirine got nexwe hûn ê binivîsî rêkî hefsê girtîgehê. Ez jî ji xwe re ku ê bêje çi jî lî bike ez nizanime. Min got bila kurê min. Ez seh got û rêkî min got bila kurê min. Yanî stran hemî ji çi dest pê kirine? Mesela ev xwe mesela derd, qehir, me derda zarokê xwe dîtin, me mesela Zarokên me mesela ji pêş çavê me va birin, birin sona Tirkiye. Eva çend sal e mesela ez ê rabim rêne ez ê eceba ku kurê min hû biye çend e, ku kurê min çawa ne, ku kurê min hû mezin biye, ku çawa ne. Ez mesela derdê dî yê dî min nezanî. Min nezanî li kîrê biya min nezanî min yanî min nezaniya. Yê dî jî min li televîzyonê de dît yê şehîd bî. Min li televîzyonê de dît. Yanî ez çûm ser cinazê kurê xwe, Xwedê û pêxember mû mû yanî wê ecîbê bi serê kafira da jî nayne. Mû wê ecîbê bi serê heywan heywan Xwedê qetlê wî helal kiriye, mû wê ecîbê bi serê heywana da jî nayne. Heçkî tu ser û pepka bikizirînî welê kurê min kizirandî, şewitandbîn. Tişt bi tiştkê ve nehiştibîn. Anî min kurê xwe bi kenê welê şewitî jî bî kenî bî. Kenî bî. Anî çawa bîjim ema lê jî ya Rabbî şikrê te ya Rabbî qey Xwedê sabir da me qey Xwedê arî me dike. Xwedê Teala bonî welê jî anî gîç dide me quwetê dide me elhemdulillah anî dîsa em jî ez tibayî hiznê hiznê jî ez tibayî yek dî êdî jî ez tibayî yek dî. Yanî em welê moral ji hevdû digirî, em yanî fetkî hevdû, em dijî yanî ne ez tenê kim, belkî bi hezara wey me hebin. Dîsa elhemdulillah, dîsa em ser lingê xwe yî, dîsa em ê ser lingê xwe bî, îşallah em ê alîkariyê bidî xwe ji izina Xwedê, em ê moral bidî xwe, em soz didî zarokên xwe, em soz didî zarokên xwe, em pî şûp û rêça zarokên xwe bî heta damlekî xwîn cesedê me de heye. Diya min ji eslê xwe ji gundê Gabar e û bavê min jî ji gundê Gabar e. Her du jî lê zamande belkî ne bavê me hatine, bapîrê me hane ka bapîrkalkê me hane Cizîrê. Hane Cizîrê, min li Cizîrê Xwedê de lê ema piştî min li Cizîrê Xwedê dayê ez kiçik dê bavê min çane rehmetê. Piştî hingê malbapîra min ez birime gundê Meydîn xweyî kirime. Mal xalê me, xwişka Hiznê jî xwişka wê ya mezin ji xala min e. Ji xala min e ew ê ez xweyî kirime, mezin kirime û yanî ez çawa bîjime ez zehf yanî carê xaletik ya min hebî digot nebihata min kewka meydîn e, kewka gabar e. Yanî illah ki yanî piçûkiya xwe jî kiçiktayî jî elwa çola diketin min ji xwe re stran digotin min yanî illah min digot stranek hebî min digot heyla li te xerîbê weyla li min xerîbê bê tal û nexsîbê xwedê neke kesbî xweyî bê. Yanî min ev stran jî illah digot a vê ca elê kiçik bî hevalê min digot ka bîje dengê te pir xweş e. Bîje welatê dîsa ji me re bîjî. Çiyayê Gabar û çiyayê bilind e bîye hêlîna şêr û piling e. Çiyayê Kurdayî bi nav û deng î. Ma tê bindest bî ta heya keng î. Yanî min hemî zanî niho nîvê wa ji bîra min çûne. Ez bijim hey wax li min wax ev çi dinya Kurdistan bin destê dijmin e mal û milkê me ji xelkê re me bextê dinyayê îro nemaye. Yanî niha hinekê zanim ema hinê nizanim e rastî ji bîra min çûne heger ez piçkê yanî bikim derd belkî bên bîra min jî. Ez bikim derd çawa malê me Em ê hetayê belê hişê xwe, mejiyê xwe em ê berdî mesela ser girtîgehê, em ê berdî em bijî mesela ser tirbê zarokê xwe, em ê bijî wela em ê rabişî ser tirbê we, em ê bijî wela ka eceba niho kurê min li hepsê çi dike ka yanî hêdî me yanî em malê strana zîde nakî serê xwe de mejiyê xwe de. Yanî wextê ez û Hiznê dîsa ez û hevala xwe dikê hev de dîsa em dikê hev em strana ji xwe re dibijî em heneka dikî yanî Rastî ji wextê zarokê wê şehîd bî, heger ez neçam cem, yê dîn bibiya bi çûlê biketa. Anî dîsa min hêz didayê. Min digot em mecbîrî arî xwe bikî, em mecbîrî ser lingê xwe bisekînî. Elhemdûlillah zarokê me ne rêya pîsiyê neqenciyê de çane. Zarokê me rêkî temîz de çûne. Zarokê me çi yanî sîxurî û neqencî nekirine. Zarokê me elhemdûlillah li qewmê xwe re rast in, dirist in, rêk temîz de çûne. Anî Allah jî mesela welê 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 wekî ez ku wê kiçik şir çû digo xaletê were ba ciya me, xaletê xwe dikî tu bêyî ciya me, piçkê hêz bide ciya me, piçkê moral bide ciya me. Anî hiznê zehf zehf vêca ew ê xwe diqehiran, zehf zehf diçû. Xwe berdida. Yanî illah min digot tayê min digot Hiznê tu gelkî evên mayîn tu ji we re gelkî ha ji xwe hebe yanî îro em rabî dev ji xwe berdî yên diyê biminin bê xweyî. Gelek em ser lingê xwe bisekîn em quwetê bidî xwe em hêz bidî xwe em moral bidî xwe yanî weye kezebe lê hezara îro wey me hene milyona wey me hene yanî divê em warî xwe bikî. Derî malxala min jî ez dam vî zalamê, ev zalam rastî wextê belkî dê bavê hewe jî ji hera bîje wê salê li milê gabar şapa berfê hat biya vebî ew bî anî man bin berfê de mirin çawa weyê Wanê gelek milet ma li bin berfê de emrê Xwedê kir. Derî ez jî cem malxala xwe bîm piştî hîngê em hatî vê dê. Piştî em hatî vê dê ez rabî malxala min rastî min ev kurek çawa bîjim min hûlî dîtibî ew jî ji gundê xwe hatibîn gundê mala xalê me. Hatin wê dê malxala me yanî ez çawa bîjim malxala me ez rabîm damê. Piçekê rastî ne li keyfa min jî bî yanî çawa min mêra tey de nebî min digot ez mêr nakim e. Min digot hîç ez mêra nakim. Yanî çi hezkirina min mêra tey de nebî rastî. Her zaman yanî illah ez Çawa zamanê berê me digot wey zalam o. Yanî ez dişixulîm, yanî min heçkî yanî xwe ew ê dî nedidît. Yanî çawa bîjim yanî jin hene mesela digotin em jinî mesela em ê mêrkî hûlî filan bê van tiştê welê dilê min de nebîn yanî min xwe yanî şo însana nedidît. Malxala me ez rabî domê piştî ku ez dayîmê Ewî jî yanî min jî nizaniya rastî xumar dileyîst, tiştê welê dilehîstin, diyo wî jî nebî, bavê hebî îxtiyar bî. Piştî ku bavê wî yanî deh sala li vê dê rexm ma emrê Xwedê kir. Piştî emrê Xwedê kir ew ji xwe temametî ji me çû paş. Yanî em xweyî nekirî. Ez û zarokê xwe bî be deh ya çawa 15 sal jî tî heye. Yanî ev xwe bi xwe mesela dişixulîm. Ez çûm mesela bijim te me îşê xelkê dikir, me hfîr dişîştin, me temîzlik dikir. Mesela carna te hatin fetkê zarokê me agir berdayîn betaniyê, carna te hatin kiçik bîn. Yê hefsê yê şehîd bî meztir e, yê şehîd jî bî şûn yê hefsê ve, keçik jî şûn yê şehîd bî ve. Yanî hemê welê çawa bêjim ne gelkê ji hevdu meztir bîn. Yanî salek qey li erawa de hebî. Ez carna te hatim ferkirî Eyşê xwarin çêkirî yanî kiçik bî digot ew ê jî welê ez dişilmîş dikirim digot diya min bê wastayî e diya min bê wastayî min nêriyê qoçxaneyê birinc çêkirî yek fasîle çêkirî digot anê digot min cil şî ne digot min mekîne jî nebî çemeşir mekînesî jî nebî û ferkir welê ew cil têxistin tastê de welê bi qirîja wa bo. Nedikarî toqata wê nebî bigî vî şit tabetin serê de bigo ana min cil çînîne min xwarin çêkiriye. Rastî carna ez qeherîm jî wele aciz jî dibîm min digot kê gotiye te cila bişî cila neşî. Heta taqeta cila nîne cila neşî. Welê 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 ez yanî diçûm li partiyê de partiyê de çend salan wan me yanî temcilêk dikir me ça çê dikir. Piştî hingê qusîrê efû bikin welê tiştê min gel ji bîra min çin. Yanî hatî serê min ez belkî 10 roj dibîjim xilas nebe. Anî vî zalamê ez dom ber kêrko, zalamê me ez dom ber kêro. Ez sala sax min nedikariya serê xwe ji erdê rakim. Polîsa girt yanî çawa bîjim anî xestehî el xestehî filîmê min e girtî berdan. Destê wî kelemçe kirin. Anîn xestê hî filîmê min e girtî berdan. Yanî ez mirî birim xestê digot hat wê dê gotibî hî nemiriye. Wela ez ê vê halê temametî temam bikime. Çawa bî ji me? Piştî hingê birokê wî hebî pehîn li çavê min da di sê heyva min dinya bi çavê xwe nedît. Anî min gelê tirşî tengî dîtiye. Dat anîn min her tişt anîn serê min. Yanî ew ji welê bîdêwbab rabîn serserîtî rabîn. Danîn serê me yanî eve kêmê elhemdulillah eve kêmê 10-12 sala belaş min vebî. Yanî ez welî welê azad im, ew welê rehettir im, welê elhemdulillah ez zarokê xwe xweyî dikim. Yanî min çi xweşî li ber destê we nedidît rastî. Piştî hingê ez heft sala, şeş sala li belediya Cizîrê de xebitîm. Qeyûmê ez jî avêtim. Qeyûmê ez jî dema qeyûm ket ser ez jî avêtim. Çawa ez nekelime xema îşê xwe jî. Rastî yanî însankî wey me ew xwe mexdûr, perîşan. Demekî yanî tirs û xofa min zikê we de bî ez jî avêtim. Yanî Kirîdar yanî çi însanê bexta fekirê halê me tek hêsîr li bin min û zarokê min de bî. Hêsîr, hêsîriya naylon havîn û fistan bin zarokê min de bî. Xwedê û pêxembera ez dişixulîm yanî heta îvarê nîr bû pîda jî ez çûm dişixulîm çêpê. Anî eva însana nego em ê ça xwe bikê hevalê vê jinê. Ev jinik mexdûr e. Em ê ça xwe bikê hevalê vê jinê vê jinê jî bavîjî. Dosya ewil ez jî avêtim. Elhemdulillah ez nêza nemirime. Elhemdulillah dîsa Xwedê ez ji wa zengînê li tî de cih yanî li wê belediyê de ez dîsa ji wa tîrtir im. Ez heta êvarê biçim xwadimiya xelkê bikim. Ez biçime mala xelkê temîz bikim zikê min şiyê wa tîrtir e. Ez zarokê xwe yanî xweyî dikim heta min kandin vê hêstê. Elhemdulillah yanî her zaman zarokê min diçûn mektebê jî. Min digot yanî min digot ez biçim deyn bikime bila cilê we şiyê xelkê paqijtir bim. Bila pêla va şiyê xelkê spehîtir be. Alî jî min zarokê xwe anî xweyê kirin kandin vê hestê elhemdulillah serê min li we bilind e. Yê hefsê gelê keçi ne fotoğrafekî wî heye xwedê yanî hûn nizan li kî ye gelê gelê keçik e yanî însanê wî fotoğrafê bibîne yê bijî mesela ev çi dewlet e ka edalet ka qanîn qe edalet û qanîn nîne. Ev tefal girtine heta wî berê kurê min kulm datanîn dîwarê hefsê digot ez ê xira bikim ez ê derkevim. Ez ê xira bikim her roj hevalkê dibir dêxil berê xwe da heta û kurê werê hîn kirin heta çar sala çar sal ser ra derbas bîn nîka ewî bi xwe fêhm kir got va mezin bîme yanî band kir me dayê ez naqeherim keyf keyfa min e elhemdulillah ez jî wey hevalê xwe. Xwedê ez çi bêjim yanî heta sibê bijim xilas nabe û Xwedê Teala vanî silametiyê bide, Xwedê arîkariyê bide me va dayikê dilşewat, Xwedê Teala vanî yanî Xwedê quwet jî de me, Xwedê sebir jî de me, Xwedê hî pêtir arîkariyê bide me, em soz didî zarokê xwe, em soz didî zarokê xwe, em soz didî barê we ser milê me be, em pîşûp û rêça we bimeşê heta damlek xwîn cesedê me de heye. Bije xwazî Xwedê Teala ji vanê bilind bigre sahîlê. Wela rê ku kî biketa xwîna vî çiyayî lê. Hey mala min ê. Dexane delalê dilê min jî lê. Walla bi heval û hogirê xwe va beta xêr û şahî lê. Weh bije çiya rastayî çiya lê. Dewska pazekî vî lê digeriya lê. Walla heyf ku sê sal mixabin be. Xwedê xirab bike mala xayîn û bêbexta lê. Walla îsal çend sal e lê. Way lo çavike reş û belek bi çi xerîbî olê. Ay lo mala min ê çiyake cîdîl min silsilalê. Deştik û zozanê mala xwe yê şewitî miqabilalê. Wala îsal çend sal e Ez ê serê çiyayê Kurdistanê delala dilê xwe digerî lê. Way lo rebenê daye dûra dinê heçar milalê. Way lo delala dilê min ê tu yê ser derya lê. Walla ez ê ser derya lê. Walla em ê bin xwe re fekî vakeriyoy. Walla şal û şapê Eyşa min jî ji dest xwe tê va dihiyalê. Bîje mala min ê tu yê ser neqebê lê. Ez ê ser neqebê lê. Walla em ê bin xwe re fekî vê Helebê. Walla simbîlê cemalê min sor kiştêlê vê qesebê lê. Heyla mala min ê. Heyla mala min ê. Ez ê tavîtke cemalê xwe re çeke lê. Welo mala min e hîr bizmara lê. Hosta mal ne xana Xwedê be. De tu yê tabîta cemalê min çeke hîr bizmara lê. Welo cemalê min tar û ciwan e lê. Ala deqe ne keloxê cemalê min e keve. Welo mala min ê li ber devê mişk û mara lê.